hêja, bînerên me dîsa dema we xweş û geş be. Di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek her pêşem em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe û jiwanên xwe îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermenda jiwan ya ji bajarê Hesekê Yara Ehmed berhemek bi navê Gulî Zera derxistî ji bo ku em bêhtir nas bikin wê tevlî bernameya me bibe biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wê guhdar bikin. Me bi şoreşa jinê dest pê kir. Û bi şerê gelê şoreşger em ê bi ser kevin. Hela werin vê meydanê ey leşgerên Kurdistanê ji Mehabata bi Kobanê ji Amed û him ji Wanê ji Amed û him ji Wanê li Rojava şer giran e yan mayîn û yan neman e bikin kelxan û dûman e hûn jin kela berxwedan e hûn jin kela berxwedan e. Lêxin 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 lêxin. Ez heyrana gulê zera li qadên şer xwişk û bira bidim ber xwe van sî xwe ra hirdin alê li ser gira hirdin alê li ser gira. Ez heyrana gulê zera li qadên şer xwişk û bira bidim ber xwe van sî xwe ra hirdin alê li ser gira hirdin. Belê niha jî hunermenda jiwan Yara Ehmed bi me re yê biriya telefonê sibaha te xweş be. Hey gelkî siba te xweş be. Belê. Gelek spas. Destpêkê ez bêjim Yara pîroz be berhema te yê nû Gulî Zera. Evet sax gelek spas mamoste Şevîn bi xwe berhema min ji min pîroz e û ji hemû ew şervanên ku îro li qada şer dimînin ez wa jî pîroz dikim ji xwe ev klîpa han bi xwe diyarî wa dikim min ji bo wan ewa çêkiriye ji xwe kes û şerê wan keda wan ku îro li bendava Tişrînê didin ji xwe ez diyarî wa dikim. Ev sedem bû ku te vê stranê derxist ya ra di vê demê de diyarî şervanên û hêzên me yên ku li bendava Tişrînê li ber xwe didin, şer dikin û berevaniya welatê me dikin her hebin. Ya ra em nas bikin ji kengî tu diramî ku tu vê stranê derxîni? Yanî di van rojan de. Destpêka ku şeroşa seda Tişrînê çêbû, rastî ew hedana min e ma. Ji ber ku yê ku em jî wekû şervan tên yanî yê şervan bi tivinga xwe ye em jî bi xwe wekû stranbêj em bi saz û dengê xwe ne. Fe me xwest ku em çêkin ji bo piştgiriya wan. Fe me nêza 20 roja kêmî 20 roja jî me gotin jî bavê min hazir kir û awaz jî min jê re danî heya me tomar kir û heya me tescîl kir. Belê. Rastî me gelekî ecele kir ji bo me wan rastî bû. Gelekî baş e. Niha te anî ziman ku gotin ji gotinên bavê te ye. Belê. Belê. Ev ne jara yekem ku bavê te gotinên strana ji te çêdike ya ra bawer im. Na berî wê jî bilond niha gelek stranê min henin ji xwe ji gotinê wî nin û awazê min in. Ne çêkirî ne lê min tomar nekiriye li stûdya. Hevkariyek xweş e. Hevkariyek xweş e tu bavê xwe. Belê. Belê. Belê niha gelek pir jî dikin hevala Şevîn dibêje çima tenê bavê te tenê tu jî dibe ji ber ku bavê min eger ez jê bime vê de şaş e vê de wisa ez vê de wilo xwazim xwe aciz nakî. Aha. Gelekî baş e. Dêmek tu dibêjî ku ji ber wekî nerimbûn bêtir hebe dema ku bavê te yê bikî tu bêtir karî pêr bidû bistîne, tu zêde bike, tu kêm bike. Belê, niha ku helbestvanekî dibe hevala Şevîn, dît tu dibîne hevalekî dibe, ew ê bê ez qebûl nakim yanî îhtîmaleke wisa heye ji mafî wî ye ji xwe. Belê. Lê bavê me ez xistim yanî. Belê gelekî baş slavê me jê re yara em nas bikin li ku hatî tomarkirin li ser mîks û masterînga wê kir kar kirî montaja wê. Belê belê bi xwe me li serdemê me tomar kir li ba hevalê Diyarê Tîrê ji slavê em gelekî jê re heye ew gelekî rastî ew û hevalê Cano jî Cano Tahir û bi xwe. Slavê herî mezin ez ji mamoste Ferhadê Merdê jî re dişînim bi alîkarî bi me re ji bo tomarkirin û him jî mamoste Cemalê Tîrêj kontrola mamostê hêja li ser sekinî em slavê gelekî bi war dişînin. Ji xwe teswîr û montaj bi xwe Hevalê Lawrence ew jî slavê min jê re heye. Bi rastî kedeke pir mezin bi mir dan. Ez wa pîroz dikim. Li xwe wa hev pîroz dikim. Ji xwe me kar bi hev re çêkir rastî. Ne ne keda min tenê bû. Belê helbet destê wan tevan sax bin yara hemû kesên ku xebat kirine di vê berhemê de ji bo guhdar û bîner jî bêtir te nas bikin nêzî çend stranên te çêbûnin berhemên te wek stran û wek klîp. Wekû stran ku hîna yê tomarkirî û yê nekirî zêdey bi rastî jî zêdey du heb jî hene lê min tomar nekiriye hinekî merseleyên henin min madiyet jî tê de heye ji ber ku madiyet pir jê hatî xwestin û ji alî din jî valabûn yanî niha ez jî zanîngehê dixwînim him jî karekî ez li qenata Ronahî kar jî dikim. Rastî min tiştekî ji bîra kir ji xwe slavê min ji qenata mir jî ya Ronahiyê ku alîkar ji alî hena ji xwe me ev ji bîr kir mafê wan nexwin yanî. Belê. Spasî ji wan jî heye. Belê îcanê min ji merselên madî min got hinek kêmbûna tomarkirinê li stûdya de. Lê min heya niha sê klîpê min derdikevin. Belê. Ya ewil min li ser Newrozê çêkir, ya dida jî folklor bû û xwe ji xwe ev e ya Gulîzera li ser şervana me çêkir. Gelekî baş in. Yek berhemek li ser Newrozê bû, her wiha yek folklorî û ya sêyem jî neteweyî. Gulî Zera gelekî baş yara niha ji xwe gelek kes ên ku te dişopînin li te guhdar dikin dizanin ku tu gelekî ji folklor hez dike tu gelekî mewalên folklorî dibêje çima te ji folklor hez kir bêtir? Te bêtir xwedî te bêtir xwedî dengê te li gorî wê yê yan tê xwestin ku ciwan di destpêkên xwe de di warê hunerî de gibaş ji folklorê xwe vexwe. Kerem bike. Niha hevala Şevîn ez tişkî bibêjim. Niha kultera me mîrasa kurdî ya me kevn ku îro ew hunermendê Mihemed Arif û Meryem Xan û Tehsîn Taha û Şakir û yê ez bibêjim Kawîs Axavanê got keda xwedanî mîraseke kurdî îro ro çêkirine ji me re. Mafê wan îro ro li ser me heye em behsa wan bikin. Mafê wan li ser me heye ku îro em stranê wan bibêjin, em keda wan bînin ser ziman. Ez her kesê ku îro dest pê bike bi stranê divê dest bi stranê xwe folklor bike. Hem ji bo deng jî û hem jî ji bo keda van em bîne ser zimanê xwe. Niha ji bona min jî bi rastî me destpêkê stranê wisa me me digot lê ez biçûk bûm rastî ez zû de ez distrêm. Belê. Lê min nizanîbû ev strana ya yê ji kê de hatine ji çilo hatiye çêkirin. Piştre wexta mezin bûm û ji min hate gotin çawa bi zehmetîkî hatiye gotin û demekê go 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 eyb bû demekê go çê nedibû rajin tembûra taybet jin yanî taybet jin go nedihiştin. Rastî piştre yanî bêtir ez fêrî wê bûm û hem jî got dengê min jî li ser tê. Bi xwe ev tiştaya ji giş vedigere ji mamosteyê mezin û hunermend Cemalê Tîrêj yê ku wî dengê min dît. Belê piştgirî da te. Belê Fatima Salih Axa dema ewilî min li ber stira wilo wisa matmayî ma got Got dibê bernameyê min î stranê welat dibê giş Fatimê tu bistirê. Belê. Stranê din nebêje. Belê ma wele gelekî xweş û dengê te jî lê gelekî xweş e. Rastî niha tu bîne ser wê çaxê 2021 bû. Wê çaxê wexta min got berî wê ew bal min nizanîbû û wê wisa deng bide. Yanî ez matmayî mam ev qa deng da ev qa milet jê hez kir rastî. Yanî cîkî gelkî kêfxweşiya min e no milet îro roj wê piştgiriya min girtin ev keda min neçû ber telefonê. Belê. Yara yanî xalên giring in hate anî ziman çiqasî giring e gi piştgirî ji yê hunermend di destpêkên xwe de hebe ji bo dengî wî bigihê kesê cemawer. Ew gava pêşî dema ku mirov davêje wê baş dizanibe di riya rast di riyan na. Nirxandina derdor çiqasî girîng bû ji bo te ta ku tu zanibe ev ev qada te yî yan ev ne qada te yî? Belê niha piştgiriyê niha dest kesên piştgiriya te bike ye. Malbata te ye. Em piştgiriya min de malbata min kir. Ji bavê min û dayikê min piştre heya giha em xalan, em gihana mamosteyan, heya em gihana hunermendan, mîna ku mamoste Cemal. Yanî dema ku kesên wek wî tilê sala Dengê te yê mewal û deng got lê mere guhdar bike. Ji xeynî piştî ku hunermend jî wisa ji min got miletê ewqa hêzek da min ku tewsîyê yanî tefaulek gelkî mezin çêbû. Gelekî baş e. Û wê dê derkevin ji alî selbiyan jî hinek hen yanî ew ya bi xwe ew ji min re jî ne pirsgirêk e. Bi rastî ew ji min re gavek e yanî. Dema ku selbiyê jî hebe nas dike karekî baş dike. Belê, helbet avakirin bi nirxandin çêdibe ya ra dema ku nerîn hebin ji bo alîkariya mirov bikin nexasim di destpêkên xwe de gelekî giring e gavên ku mero bavêje gavên baş jêr hatibin xwendin yanî nexasim ku dema tu gava pêşî bavêje berpirsyarî pirtir dibe. Dema mero berhemekê derdixîn ji ber berhemên dêtir wê xelk binirxînin çiqasî gavên te baş in yan na. Niha ez ê xalekê bipirsim di derbarê stranên folklorî û mewalên folklorî belkî gelek zehmetî divê divê di vî warî de heye. Di vê şêweya stranbêjiyê mesela ezberkirina gotinên mewala folklorî yan strana folklorî gelekî zehmetî bawerim wê hebin di ezberkirina wê her wiha jî di mesela çiqasî ew gotin rast in yan na. Niha tu vedigerî tenê guhdarkirinê Yan jî jêder jî tê dipirse ji jêderan, ji hunermendên xebata wan di vî warî de heyî. Belê, niha destpêka bînin li ser ya kemîn stran min got ya Fatimê ez bêjim. Fatimê bi xwe tu bala xwe dê çi qa gotinên xweş û qelew tê de hene rastî jî yanî gelekî gotinên Destpêka wê min bi xwe lê guhdar kir û min dilnîsan ji ber ku min hesab kir ku kesê lê guhdar bike wê kesên mamoste jî bin, wê hunermend bin, wê helbestvan bin. Yanî ez ji nirxandin ditirsiyam hinekî vir bin û ev gotin şaş e. Rastî talê şaşî jî derket ji ber ku min tenê datanî. Piştre ji min xwe fêrî ku her strankê îro ro taybet mewal jî bin yanî em bêjin dengbêjî ez xwe didim mamoste hunermend Cemal yan jî helbestvanê mezin Salihê Heydo yan Serhadê Merdê yan ez wan dipirsim. Ez were dibêm maneya van gotina ka Gelekî baş e. Belê. Gotin bêje. Belê. Tê xwestin, demek tê xwestin dema hunermendekî berhemek di warê folklorî derxîne gelekî giring e. Vegere jêderan, vegere mamosteyên ku berhemên wan di vî warî de heyî û niha navên zêrîn li ba me henên Berhem di warê stranên folklorî wek mamosteyê me yê mezin Salihê Heydo tenha anî ziman yara te anî ziman berî hinekî ku zehmetiyên aborî gelekî rola xwe dilîze di derxistina berheman çi zehmetiyên dîtir jî henin eger hebin tu ji me re bêjî kerem bike. Na zehmetî çi jî heye ji xeynî aborî jî peydakirina amûran. Niha ez li sazê jî didim lê saza min jî ew bawerî stûdya jî wisa sazekê baş e. Hinekî zehmetiya jî di aliyê wan amûra bînin û kesayên ku zanibin lêxin jî hene. Bes ez xwe nas nakim. Hîna ez xwe ez ji vir û wêr dibêjim wan bînin. Ji min malbat yanî ez bêm ji Xwedê ew bêtir ji me Ew ew hêza wan ji min bêtir heye. Yanî ev stran dema min çêdikir her roj her roj ji min dipirsiya kay kengî derkev kengî yanî ew bêtir min dixwe. Belê. Mesela henkî aborî jî tê de heye ji ber ku tişkî ne bi xeyal e tê xwestin rastî. Belê. Gelek zehmetî hene di çêkirina stranan. Gelek hevdîtin jî me bi hunermendan re çi yên nû çi yên ku berhemên wan henên bi salan berhemên wan hen dibêjin ta niha jî zehmetiyên aborî, zehmetiyên peydakirina gotinên li gorî ew dixwazin çêkirina awazan mesela peydakirina amûrên ku li gor dilê wan nexasim li hundirê welêt belkî gelek sazvan jî niha derketinin yê henin jî yên xurt li welêt baş yara di dawiyê de yan berî di dawiyê de ez bipirsim berhemên dîtir henin Niha tu li ser kar dikî ku bên derxistin di dema vê de. Belê niha ez ser yekê min çêkirî xilas jî bûye niha ez ê ser kar bikim ku ez tomar jî bikim ji xwe yek ser şehîda min çêkiriye. Awazê min e ew jî û gotinên bavê min e ez demeke nêzî înşallah wê derkeve. Înşallah. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji kerem bike. Belê ji bo mesela ez silavê xwe ji wan şervanan dişînim. Yê ku îro li qadê şer dimînin, erda xwe di welatê xwe diparêzin. Em ji wan re dibêjin destê we îro dîrokekê dinivîse bi keda we, bi xwîna wan şehîdan. Em bi wan serbilind in, bi tiştê ku îro didin ber vî miletê hanê. Ji xwe hêviya min in û baweriya me ji xwe bi wan heye. Silavê min gelekî ji wan re heye ji xwe ew milok min destpêkê jî got ev klîpa me ji xwe ez diyarî wa jî dikim. Belê. Gelek spas ji bo te hunermenda Ciwan Yara Ehmed. Me behsa berhema te nû kir. Gulî Zera pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Me bi şoreşa jinê dest pê kir. Û bi şerê gelê şoreşger em ê bi ser kevin. Hela werin vê meydanê ey leşkerên Kurdistanê ji Mehabata bi Kobanê ji Amed û him ji Wanê ji Amed û him ji Wanê li Rojava şer giran e yan mayîn û yan neman e bikin kelxan û dûman e hûn jin kela berxwedan e hûn jin kela berxwedan e. Lêxin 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 lêxin. Ez heyrana gulî zera li qadên şer xwişk û bira bidim ber xwe vansî xwe ra hirdin alê li ser girava hirdin alê li ser girava Ez heyrana gulî zera li qadên şer xwişk û bira bidim ber xwe vansî xwe ra hirdin alê li ser girava hirdin alê li ser girava. Gelî jina lêxin lêxin çobûnî vê di erdêxin pozê dijmin di axêxin vê qirêjê agir pêxin vê qirêjê agir pêxin li her derê şêre jinin peydarê bê kîn û girin ji mirinê her mestirin bi doza xwe her bawerin bi doza xwe her bawerin. Lêxin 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 lêxin. Ez heyrana gulî zera li qadên şer xwişk û bira bidim ber xwe vansî xwe ra hirdin alê li ser girava hirdin alê li ser girava Ez heyrana gulî zera li qadên şer xwişk û bira bidim ber xwe vansî xwe ra hirdin alê li ser girava hirdin alê li ser girava. Qadê bigirin îro cengeh meydana şêr û pilingeh li cîhanê tu bi dengeh birûskê me ringe ringe birûskê me ringe ringe Sed silav li wa şervanah li aniyê şer wek beranah ji bo welat can fîdanah tolhildanê pakrewanah tolhildanê pakrewanah.